Merheba ji bo we û hemû temaşevanê we re jî. Heval Mehmet piştre heft salê vegerekî un jî vegerekî bi evle dixwestin. Niha jî rojevekî wisa heye unê kîngê vegerin, vegerekî çawa bibe wek komîteyên koçberan Serêkaniyê hazirtiyê we çi astê de ye? Belê ez spas dikim ji bo we. Weke te jî amaje bi yekê kir, ev serê heft salan e çavê hemû xelkê Serêkanî ji bo vegerekê di rojekî werê de. Em wekî Komîta Koçberê Serêkanî bi hemû saziyên pêwîndar e, çi aliyê Rêveberiya Xweser, Hêzên Sûriya Demokrat û heta Hikûmeta Sûriya Demkî jî bû. Di encamê de em gihaştin rêkeftinekê ku di destpêka meha Tebaxê de, heyva Tebaxê ye, ango bernama pêşiya me di vê hefteyê de em ê bikaribin 500 malbatên ku koçberên Serêkaniyê yê ku piraniya wan ji gundewarê Serêkaniyê ne çun heta niha gundewarê Serêkanî bi awayekî ewle vegera wan guncav e ku em xelkê vegerînin. Ji bo jî ew kesê ku vegerin ji gundê Menacîr dest pê dike heta em bêjin bajarokê Til Helef e. Ew hemû vê dekê koçber wê vê dekê vegerin. Ev gava yekem e. Ji bona wê em wekî komîte an amadekariyê me hene. Gelek civînê me em li dar dixîne. Ji bo vegera wan çi pêwîstî hebin hem bi saziyên rêxistinên alîkar hem jî heyva sorê Kurd li vê dekê heye. Gelek dezgehên bixwazin alîkariyê me re koçberan bike em pêwendiyê dikin ku em bi awayekî ewle û rêxistinî civaka xwe yê Serêkanî vegerîn nav navçeya wê. Peki herkes ana meraq dike yanî hin Serêkaniyê de grûp hene, hin grûbên çekdarî hene, hin we berî jî anîbûn ser ziman, hin malbat xaniyên de derneketine, xanî asteng kirine. Ji bo wî kar û xebat ew ê çawa bimeşînin? Yanî ewlehiyê wê derê ew ê çawa bibe? Hêna ana ew li gorî rêkeftina me û li gorî rêkeftina bi giştî yên Hêzên Sûriya Demokratîk bi hikûmeta Sûriya Demkî divê navçeyên Rêveberiya Xweser ango Rojavayê Kurdistanê ji aliyê xelkê wê ve bê rêvebirin. Ji bo Serêkaniyê jî hêzên ewlekariya hundirîn yê ku ji xelkê bajarê Serêkanî Kurd bin, Ereb dibin, hemû pêkhateyên din ê wê hêzekî nû bê avakirin ji bo asayîşa Serêkanî bê parastin. Ew jî girêdayî parzgeha Hesekê çunkî Serêkanî weke navçe girêdayî parzgeha Heseke wê bi rê ve bibe. Yanî ewlehiya bajarê Serêkanî û ji nava xelkê Serêkaniyê be. Ya duyem weke te got ana gava yekem li gorî rêkeftina me li gel hêzên Sûriye li gel hikûmeta Sûriya demkî ev e ku 500 malbatên ku navçeya Serêkanî vegerin dibe li beramberî wê nêzî 150 malbatên ew ê ku xelkê Serêkan malbatên ku destê xwe danîne ser mal û milkên Kurdan e divê ew jî ji nava navçeya Serêkanî derkevin. Weke Gava duyem e yanî ji bo wê jî ew kesên ku hundir serê kanî de destê xwe didin ser mal û milkê Kurdan gav bi gav ji serê kanî derkevin êdî pêvajoya vegera serê kanî bi vî rengî wê dest pê bike yanî. Peki dem diyar e an jî yekemîn mesela grûbeke wê li kur biçe? Mesela hin kampên de jiyan kiri heye gel li kampa jiyan dike, dibistanan de jiyan dike. Yanî un yekemîn we daye çi? Yanî un ê yekemîn kî vegerînin? Ana me li gorî erdnîgariya serê kaniyê me dest bi vegerê kirî. Mesela em mînak bidin bo gundê Menacîr heye. Gundê Menacîr xelkê wê koçberî kur bûne. Hinek ji nava kampan de ne, hinek nava dibistana de ne, hinek nava navçeyên Hesekê de jiyan dikin. Em ê wan hemû bi awayekî têkiliya me bi wan re heye, em ê wan vegirin. Ji bo jî em li gorî navçeya serê kaniyê diçin. Lê piraniya kesê ku vedigerin ji kampanê ne. Yanî kesê ku li kampa û dibistana jiyan dikine yanî. Dawî de jî vî jî bipirsim. Heta kîngê ew meseleyê veger ew ê tamam bibe? We diyar kiriye mesela çend meh we xistiye pêş xwe? Wek mesela em bêjin koçbera Efrînê nêzîkê şeş meha de tamam kirin. Ê koçberên Serêkaniyê heta kîngê ew veger ew ê çê bibe? Mesela yek Yekemîn ê 500 malbat ew ê biçe, ê duyemîn ew ê çawa biçin nîqaş kirine. Ana ji bo vegerê serê kanê wê ne weke yê Efrînê be. Efrîn weke cografî, weke mesafet herêma Cizîrê Efrîn gelekî dûrî hev in. Li serê kaniyê em bibêjin dûrî bajar rêveberiya xweser in bi 30 kîlometre. Ji bo jî ez bawer dikim li gorî bernama me di nava heyv û nîvekê de Wê ev proseya vegera xelkê Serêkanî divê bê çareserkirin hemû vegerin. Yanî beriya nehê cotmehê ango dema ku êrîşa Serêkaniyê bû dibe beriya wê proseya koçberê Serêkanî vegere li gorî bername li pêşiya me ye. Ji bo jî kar gelekî tê kirine heger tu astengî dernekevin. Yanî sozên ku hikûmeta Sûriya demkî pabendî bi sozên xwe berê wê di nava heyv û nîvekî de êdî dosya koçberê Serêkanî bê girtin. Lê heger astengî û pirsgirêk ji nava navçeyê Serêkanî jî derkevin em jî wê dişopînin yanî ji nêz ve hêvî dikin ku ev pirsgirêk û astengî dernekevin û ew komên ku hin dir jî weke Emşat û Hemza de grûpên pir çûk mane ew jî êdî derkevin hikûmetê soz daye ku evane demê nêz de derkevin ji bo ku êdî prose dest pê bibe yanî.